Hûn dizanin ku ev dayik jî weke hevalên xwe her berbanga 27 Tîrmehê berê xwe dide kolana Aşê Bûzê. Dema saet dibe 9:20 deqe, deqeyekê rêzgirtin bo giyanê şehîdan disekine. Yadê Semîra Xelîl li vir parçeyek ji kezeba xwe ji dest daye. Berî niha bi neh salan li taxa Xerbî ya li bajarê Qamişlo DAIŞ'ê bi riya erebeyeke tijî madeyên teqemeniyê li vir teqînek mezin pêk anî. Wê çaxê 62 kes şehîd, 177 kes jî birîndar bûn. Zarok bê bav, dayik bê zarok man. Kal, pîr, jin û ciwan bûn qurbanê vê êrişê. Belê niha li vê derê dayikek me re hazir e ku lawê wê jî di vê teqîna mezin ya li bajarê Qamişlo de şehîd bûye. Ez ê niha çîroka lawê wê ku çawa şehîd bûye ji wê bipirsim. Ya tê destpêkê bira serê we sax bê. Wey serê we jî sax bê, serê malbatê şehîda hema sax bê. Hinek tu ji min re behsa wê rojê bikî. Wê rojê te li ser vî dengê çawa şiyar bûyî? Lawê te di wê saetê de li kê derê bû, wê bû çiya kê derê? Çawa şehîd bû, li kur şehîd bû? Roja tevcîra xerbî saet 9:05 bû şehîd Luqman rabû har derbas bê karê xwe. Lawê te ji malê derket, piştî wê bi çend deqan dengê teqînê hat. Wê demê te çi his kir, çi bi te re çêbû? Ji xwe dema ku ji malê derket saet 9:20 bû dengê tevcîrê hat. Ez jî wilo mam sekinî. Min li cadê narî min got ka bes binebî Luqman derbas bûyî çûyî karê xwe ema li wê dekê yî yanî wilo şiûrik hat min dilê min ji mir tiştek got bin û dilê min ne wilo ne mirtah bû. Min li şari'ê narî pişt pişta wî na berî tevcîr çêbi pişta wî na çavê min li pişta wî na ket. Wek şitlik rîhan bû ji xwe wehîdê min bû bi dergîsî bû jî şehîd Luqman. Hema ez rûniştim rûneniştim û ev dixan û ev ecac wana ser serê me û me nema pêşiya xwe û ber xwe dît. Saniyê saniyê ez nikarim wîna ji dilê xwe derxim ber çavê xwe ji wî derbas kim. Heya ku ez sax bim ez ê li ser nuqta xwîna şehîda bim. Ez ê rabim bi karê xwe û xebata xwe ve bi demîrê xwe û bi wijdanê xwe wek dayikek şehîda ez ê bidim dû felsefa Serok Apo û dû xeta va şehîda.